Em spasiya we dikin ewilî destpêkê de û em vê şerê ser me vê çar roj nehatiye em sermezar dikin Erdogan bela xwe ji me venake. Te cî çar roj in derdorî me dixînê. Hal ciyê kerebê xist, li ciyê avê xist, li ciyê mazotê xist, ciyê xazê xist hevzaroknê me yanî va dixwaze gelê xwe birçî bike, gelê me birçî bike. Ji ber bazin yanî ji hewa xwe derkevin. Ê çênabe wilo yanî kesik jî hemû alemê xwe ser me kar û lal kiriye kesik nabêjî çima tu wilo dikê vê miletî. Di û zarwê me biçûk li medresê bûn hatin tirsiyan dagirîn feqîra dibe Erdoganên me dê. Wela derdorî me didê. Ê li me dê em ê ku da biçin. Ma em ê ku da derkevin vê jivistanê vê sermeyê yanî rêkek heye em pê da biçin. Wela em ji mala xwe dernakevin. Ne Erdogan li me dê, kî li me didê bila li me bidê. Em ê di mala xwe de bin, piştgiriyê zarwê xwe bikin, piştgiriyê gerîlê xwe bikin, piştgiriyê şervanê xwe bikin. Yanî heya yanî çi bike ji me em ti carî dest ji wetanê xwe û ji mala xwe û derê xwe naqeherin. Em dernakevin ji ti carî. Bi navê weke bi navê Meclisa Malbatê Şehîda îro du roja vê rîşê gotêne kirin ser rojava bi taybet herêma Tirbespiyê em şermezar dikin. Darî çavê her kesî ev êrîş têne kirin taybet dewletê navnetewî yê ku îro ser mentiqê disekinin û taybet dewleta Şamê ku îro em parçek ji Sûrî ne ku bêdeng mane. Em hêvî ne her kesî ku damîr, wijdan û exlaqî nêzîkî vî tiştê bê em ku karibin ser vî tiştê bisekinin dengê xwe bikin. Çi ku îro dewleta Tirka tiştê esas tiştê weke ku binya tehtî dişkênê. Binya tehtî teban em nakê tadil milet dibe, milet pê şperze dibe, milet pê weke gotî tê berçî dibe, bê av dimêne, bê kehrebe dimêne. Ev tiştê însanî ne, tiştê mirovî ne, rojane ne. Em hêvî ne ku her kes dengê xwe la bike. Weke em weke miletê Tirbespiyê em hêvî ne ku em jî bêdeng nemênin dijî ve êrişê ha. Çi ku ev êrîş têne ser me têne ki nabe Kurd e, Ereb e, Êzîdî ye yan ev nake kesiya filan partiya giştî dê ber xwe. Em hêvîn her kesê bi demî rojdan ku ser vî tiştî bisekinê û wijdanî û exlaqê xwe karibê hemberî vî tiştî bisekinê. نحن كأبناء المنطقة وكإدارة ذاتية نحن نحامي حالنا ما بدنا حدا يدافع عنا لأنه كل العالم عم تسمعنا وما عم تشوف الشيء اللي عم يصير. يعني أردوغان ما بده حدا يكون هيك شيء، يعني إنه منظم، هو ما بده تنظيم، هو الإرهاب نفسه. نحن هو يقول عنا إرهابيين، نحن عم ندافع عن أنفسنا ونحن ما نسكت على هذا الشيء، ونتمنى كل العالم ما يسكتون، بس الناس كلها عم تطلع علينا وعم تشوفنا يعني إنه كإحنا إرهاب، نحن مو إرهابيين ونحن ندافع عن وطننا ونحن نساوي وطننا، بس أردوغان ما يتقبل هالشيء هذا، ما يريد إنه إحنا نصير وما بده يريد إحنا نكون يعني مستقلين أو نكون دافع عن حالنا أو يكون هو يتحكم بالناس، ونحن ما نرضى هالشيء هذا. نحن رجال ونساء وكرد وعرب، إحنا كنا أخوات، كنا شعب واحد، كنا أبناء المنطقة، وإحنا ما نترك أرضنا وما نترك أولادنا اللي استشهدوا واللي عم يستشهدوا مشان أردوغان. أردوغان لو كان إنه عنده شوية شرف أو شوية يعني ما يضرب هالمناطق، يعني شو دخل الغاز؟ شو دخل الكهرباء؟ ليش ما يجي يواجه؟ ليش هيك عم يسوي فينا يعني من بعيد لبعيد؟ ليش ما عم يواجه؟ ليش ما في مواجهة؟ نحن ما نسكت على هذا الشيء أبدا، ما نتقبل هالشيء، نتمنى من كل العالم ما يسكت، بس العالم صامتة. ليش صامتة؟ ما بعرف ليش صامتة هالناس كلها، ليش صامتة ما نعرف، بس احنا ما نسكت على هذا الشيء أبدا. Em va tiştê ku dibin va hecamatê ku Tirkî Erdogan vê mintaqê dike dora Tirbespiyê û li herêma Cezîrê em va tişta sermezar dikin. Evna delîleke delîlê îflasa wî ye, delîlê inu nihayeta wî ye ve dixwaze va va hecamatê xwe vê mintaqê bêre ku ev tirsikê bêxe dirê alemê de xasa zarok û jin wana ji bo xatirê dej mintaqa xwe berdin, dej xaka xwe berdin û herine herin deverine dî ew ji vî welatî derkevin dê ka ya dî jî kê ewna delîlê îflasa wî ye inu nihayeta wî întîxabata de wî wê miletî wîna wî wîna bişkênê ferêdarek dixwaze tiştine nû bêne vücûdê ji bo xatirê ke xwe îsbat bike ku milçhed hilbijartina li Tirkiyê. Lê û dûvre jî kê evna 100 sal ser îtîfaqiyatê ku çêbûne ser vê heremê û ser vê mintiqê ev îtîfaqiyat wê nû bibin. Dixwaze tiştna nû qezinc bike, tiştna nû erdê nû kesb bike. Lê evna xel di ehlamê wî de çik nabe em ka milet ka Evê tev de vê ku li Cezîrê em li Sûrî li Şîmalê Şerqî Sûrî li Rojava em miletê gelê Kurd de bi Ereba bi Siryane ve em tev de ke milet yek in û em ê temesukê bi erda xwe bikin û em ê dîfaa welatê xwe bikin û wê bişkê Erdogan wê Erdogan bişkê wê bişkê wê bişkê. Seheta we xweş.